Daweta me ez nizanim kî. Nayê bîra te. Min qantirkekî kir li min birin ser pes. Ê te dirin şixulandin bîrê. Nanî wan. Min birin koçeriyê. Bêbextî kir yanî. Layê Silêman got, Layê Silêman got Qenco bikujin ez ê xwîza xwe bidim. Qenco ew kuşt û xwîza xwe jî neda. Herfekê herfê alûçiya tu zani pir e. Û çîka wan bi steyrka bû. Gomê herin Mêrdînê bi nika bi qantira. Îca barê xwe digot steyrka ser got wir derket demek 12 şevê ye. Bar dikirin çar saeta yûrmeşiyan heya digihan Mêrdînê ew hîn. Çûk bûn em hatine vir. Em li vir mezin bûn, em elimî bûn vir yanî me pir jê hez dikir. Wextê ji gund derketim ez çûm gundê Dêrikê jî û em çûn Îzmîrê jî pir bi min zor. Min digot vir yanî ji wir xweştir e.